Min Rewan di radyona Rewanê gudar kir, rehma Xwedê lê we Şamîlê Beko, Egîtê Cim û Xelîlê Evdile min gudar kir. Yanê şop wan da çû min got ê lêxim. Min enî ha lêxist ama em şop wan da em qasî wana nikarin lêxin, yalnız ev şop wan da diçin. Erê, me gudar dikir, em zar û me gudar kir, em wisa me mereq kir û me xwe da ser me lêxist. Erê.